Navê min Sûriya Mihemed Hisên ji bajarê Waşokanî Serêkaniyê min ji xwe sê lawik in û ez tenê me. Birakî min şehîd ketî du birê min hene. Di 91 de birayê min qirara xwe da, min jî qirara xwe da. Qirara xwe da ew çû birê min tevlê bû. Ê min jî min kir nekir cam nehişt ez tevlê bibim. Cam min got ez ser te mame. Got du zarokêm yek heftî wilo ne ne gelekî. Got du layê min yek ji serok re û got bira yek ji min re be û got keçika min yek tenê wela serokê min got ez nadim te. Cam wek nasnamakê şand ji serokatî re serokatî gotibû temam. Elmuhim me dest bi karê cebhewî kir, nizam karê cebhewî çi bû, ema ji me re digotin cebhewî. Me karê cebhewî dikir di gunda de, em diçûn gunda, me wê çaxê pênc wereqe didan me. Ê muzar'ê xurt deh wereqe didan me. Me alîkarî top dikir û me dişand ji gerîlayê xwe re. Ji xwe bi fikr û ramanên Serok Apo, bi felsefa Serok Apo em giyatin vê derecê. Ê di wê derê di mala me dostanî kirin yanî. Îja em diçûn ku me diçû hewaşa pembo dikir. Pembo me diçinî. Pembo me navê şelê xwe dikir ji xwe vala Dicle çû şehîd ket. Me navê ser şelê xwe datanî Mezlûm, Kemal, Xeyrî, Ferhat, heval Dicle. Me şelê xwe ecele dikir timî şelê hevalê Mezlûm bêtirî wê zû tije dibû. Em em ketin hefsa Gwêran em salekê man. Ji hefsa Gwêran me teslîmî Şamê kirin mexfera Hetîtê. Li wê derê jî em salekê man. Em salekê jî em em hatin ez 15 roja li malê man car de dewletê ez girtim. Me birin teslîmî mexfera me teslîmî hefsa Ladiqiyê na navê çi ye? Na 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 Helebê. Sê sê beled me derbas kir. Ew Minbic bû, Reqa bû, Tebqa bû me xistin van hefsana heta em giyatin Helebê. Em giyatin Helebê ez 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 12 roja di qebo de bûm. Ew kêç hebûn dev li me dikirin, kêç mîrata em dişewitandin eynekê. Ez zilam berqoqanî dadilqandin û bi nihala ve. Ji bo ez bibînim, ez bitirsim, ez her tiştê xwe bêjim. Min çi kiriyê, me çi nekiriyê. Zilam bi nigê wan wan dadilqandin û bi dara li wan dixistin. Îstixbaratê wan Ebû Etman û Ebû Osman û Ebû Muhemed û Ebû Ayşe, Ebû nizam Fetûma bi vî rengî bûn, navê xwe nedidan. Navê xwe nedidan me, navê îstixbaratê wan. Piştî wê min birin ber deriyê hefsê danîn, min Ferîde bû. Di gav, di gavekê de bûn. Min xistin min Ferîdê de. Di min Ferîdê danîbûn. Di min Ferîdê danîbûn bijî Kurd û Kurdistan. Bijî Serok Apo. Bijî bi vî rengî min moral digirtin. Ew dext û şekilê min di hefsê de bi mir çêbû. Xortekî Qamişlo ji mir çû hinek petat bûn niza evanê ê tedî ne şor in ne şêrîn in. Ewan çû ji mir ji Helebê anî û pakêtek anî. Ew hevalê min girtin kes nizan bê çi kirin ji wî. Temam em şerê serê kaniyê de me wê çaxê em çûn. Ber sînor bûm heta sibê ez mam. Di şeva me parastina ber sînor dikir ji hêla aliyê Zorava ji aliyê mala aliyê Miçê Miçê Qoqî de. Me ji wê ji wê hêlê de me parastin dikir. Piştî wê rabû ez hatim min çû serdana kon jî kir. Ez hatim ez di roja raneketibûm min merkeza xwe ez di xew re çûm. Cakê min dît dengek wek ji binê bîrekê tê min. Min dî lasilka min jî lê dixîne, min dî telefona min jî lê dixîne. Min raşt min got ya Rebî ez telefonê bigirim, lasilkê bigirim. Min dî icacek bi beled ketî, qîrqîrek tê, gumigumek tê. Min raşt min raşt lasilka xwe got va Sûriya xwe bigîn Zorava ez çûm. Ez çûm Zorava min tiştek nedît. Min dî gurmigurm û teyare ne. Ez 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 bêm em ne penaberê welatan in. Em penaberê welatê xwe ne. Em derneketin welata. Em car dil Serêkaniyê ne. Serêkaniyê jî axa wê bi derekê dinare. Wê axê li cihê xwe be. Malê dinyayê jî ji şehîdê me neçêtirin wan simbêlê zerîn. Me ev qas şehîd li ser rê dîtin. Sê şehîd li ser rê bûn. Me hicûm kir wî hevala nehişt. Ew hevalê kadro got ne ê me, ne şehîdê me ne. Min got na ê me ne, got na ne ê me ne, taliyê ê me bûn. Heval wilo kir ji bo tiştek bi me neyê. Yanî dijmin e, tu nizan bê çi kiribû bin wan dijî. Hevala nehişt em xwe nêzîk bikin. Ema ew qîz û xortê me nî ki di bin seqfa de mabûn. Ew şehîdê me nî, ew keçê me nî Gulîmor. Sedma serê kaniyê min xwar. Min deh roja mehekê me nikarî min ne nan bixwara ne av bixwara ya. Yanî hetanî ez sax bim li darê dinyayê bê kula wan şehîda ew ê ji dilê te derkeve ji dilê min nare. Ew keçik xurt. Zîlan keçik wek te bû. Yanî serê kaniyê bû dîrok. Ev qese qîz û xort di bin seqfa de û ew qese ew Erdogan û bê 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 rehm û şefeqet lê dixist. Ew ew Umemul Mutehidayî bê çi ye? Derdiket ser televîzyonê digo hêdî lê xin nedigo lê nexînim a wate ew sivîl. Ew zaroka navî Mihemed dibê çi ye? Bi fisforê şewitandin. Û bi hezaran jî zarokên Kurdan şewitandin. Kerek dimire sibê hetayê verî derdixînin ser ser televîzyona û sibê hetayê verî dibê ev keraya niza kê kuştiye. Însan dimirin li ber çavê wan, însan dişewitandin, însan dikuştin, ev nedigotin. Dewletê alemê giştî çavê xwe girtibûn ji me re. Erdogan û NATO'yê hevalê wan e Erdogan. Erdogan o tirbê me ew e, tirbê me qebristanê me çi ji mirî ya dixwazin, mirî rehma Xwedê lê dibe. Em wek Kurd em dilbirehm in. Ey me em ji însanê mirî re ana Erdogan o bimire zê bim rehma Xwedê lê be. Mine çiqwa dijminê me yê, çiqwa rezîl e, çiqwa pîs e, car di jî ez ê bim rehma Xwedê lê be. Ji ber ku mir. Ê wî ew rehmê li miriya jî nake. Ew miriya nas nake. Dawî ez dibêjim Kurd bibin yek wê baş be. Em Kurd bibin yek wê baş be. Ewa heval Mezlûm Ebdî silav û rêzê min jê re dibê law Kurd rexnê hevdû bikin dilê xwe li hevdû rehet bikin. Bes wexta dijmin hat berê xwe bi dijmin din rast dibêje. Gerek em jî em Kurd bibin yek. Ya bo bira kursî ji we re bi. Ma ê xwediyê ê ked dayî kî ye? Ê ker dayî zarokê Rojava ne. Malbatê me nî şehîdan e, em giş malbatê şehîdan e. Ê ev dixwazin ji dû xerabiya vegerin, werin, em bibin yek. Ma wela hinek ji Kurda re xeberekê didin em mere diqeherek. Baş xerab mere diqehere. Mere dibê Kurd bira kes xebera jê re nede.